Belê temaşevanên birêz li ser raporta siyasî ya PDKS ya meha berçileya derbasbûyî radiwestin. Ha mêvanê min birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel me ye. Ez ê raporta siyasî li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Beşar hevdema te baş be. PDKS raporta xwe ya meha berçileyê belav kir. Vê carê PDKS çawa dawîn pêşhateyên siyasî li ser qada Sûriyê bi giştî şirove kir û ronahî xiste ser kerem bike. Û jê guhdarê we re û spas ji vê derfetê re û munaqeşa teqrîra siyasî a partiya me ê bawer bike ev teqrîr tiştekî hîvane derdikeve û li ser tiştê nû ka çi ye û bi nisbetî me wek li Kurdistana Sûriye bi rastî li Rojavayê Kurdistan em em li ser gelek xalê girîng ê rojane em disekinin ew ê heyvane em disekinin û ji wa tiştê derd û êşê miletê me bi rastî ev tengasiya ana tê de li bi rastî nehiyê meîşî ê pêdiviyê jiyanê tunebûna wan bihabûna nirxa bilindbûna dolar der ev ev meselê rastî girtina mehberê ji yek jê yê ji xeynî vê ji xeynî dewletê Tirk dikin li ser seraserî hudûdê me bêtir li bêtir li herêma me li Cezîrê bêtir li menatiqê Serê Kaniyê li derê han gelek rojane qesibeyê rojane êşeyê rojane derdheyê Rastî jî miletê me anha gelekî ji alîkî dê PYD bextê dê dike, ji alîkî dê PYD li xortê me digire, ê qasir digire, ê nizam çi dê. Em ê bên li ser rewşa te got niha te jî te amaje pê kir. Yanî PDKS mehane ronahiyê dixe ser çendîn mijarên girîng. Çi li ser asta Sûriyê bi giştî be, çi li ser asta Rojavayê Kurdistanê be, her sî navçeyên ku di bin kontrola Tirkiye grûpên çekdar û binpêkirin grûpên çekdar hûn disekinin. Behsa her wiha ronahiyê dixin ser danûstandinên Kurdî jî de di raporta xwe ya siyasî de. Lê em ê ji qada Sûriyê bi giştî dest pê bikin ji ber ku her car hûn raportê ji rewşa Sûriyê bi giştî hûn dest pê dikin. Yani dixwazim dawîn pêşhateyên ku çêbûne li ser qada Sûriyê. Ji rûyê siyasî ve hûn çawa şirove dikin hewlên siyasî ji bo dîtina çareseriyekê ji aliyê ku ji aliyê welatên navdewletî Ewropî bi taybetî em bêjin Amerîka û Rûsyeyên ku destwerdanê Sûriyê de dikin ji bo ku em bêjin krîza Sûriyê çareser bibe hûn çawa şirove dikin we çawa ronahî xiste ser vê yekê di raportê de. Ji xwe wek di raportê de hatî bi rastî îro gelek tişt meselê mujtemeyê dewlî bêtir pê pê meşgûl dibin gelek ezemat hene. Lê bêtir ev ê me me li ser ezma Sûrî ji ber krîza Sûrî ji ber ew a herî giring e. Krîza Sûrî bi rastî jî anha Rûs dixwazin musalehakê di nav nîzam û mukewînata çêke ji bona ev menatiqê hene jî ê tavê Ji bo hicetê ji Amerîkana re jî nehêl gil menteqê bimîne û dixwaze yanî ew ew musalehe ew hela ezma Sûrî dibîne di musalehatê cuzî di vî rengî Rûs gi tev da têx bin seytara nîzam û nîzam vegere wek ji bo teîlek nuh û şirê nuh dê bi nisbetê Amerîkana em dibînin ew jî belkî heta heta hedekî belkî tewafiq bi Rûsan heyî di vê meselê de lê dimîne her û her Li gor xwendname jê re Emêrkan dimîne li dû biryara 2254 a Umam Mutehîde Merceiya Cinêv bêtir ew dibîne ku navana hela esasî û hela nîhaî jê re û Emêrka zêdetirî carekê jî dibêje em narin ji vê herêmê em ê li vê derê bimînin û bi rastî jî me re jî dibîne wê ev menatiqê ê Rojhilatî Ferêt ji dest xwe bernade çi ji meseleyê mesalihê wê Mewaridê hene ê neft û gazê, avê îlâ axirî çi mesailê din ino şerê DAIŞ'ê û irhab lazal hîn heyî mewcûd ê û dûr jî şêwan rê îro didin xuyakirin xasen civatê vê taliyê çêbû di navbêna sefîrê Amerîkî û riyasa meclisê de ge ew dixwazin yek ji tiştê wan î esasî yên û ev ev yekrêziyek helwesta Kurda di vê herêmê de Lê bi rastî di sûretê kamil de nijî dest wek no ev ev camêrana ji mesailê xwe nagerin, ji kiryarê xwe yî nedurist nagerin bi navê car carna bi navê ciwanê şoreşger nizanim çi lê ji xeynî ciwanê şoreşger jî hene hene sergirdeyê pişta wan digire eşkere di elamê de û hene elamê wan jî di vî warî diştexile. Elamê wan rojane li ser encûmenê êrîş li ser encûmenê û texwîna encûmenê û texwîna serok sergirdê wê texwîna rumûzê Kurdî ila axirî gelek mesailê nexweş û xerab. Su Amerîkî di sûretê vî wezî de ne kiryar hene girtî girtin hîn heye şewitandina mekatiba hîn heye yanî birina zaroka û der û ila axirî ev meselana kiryarê xerab hetanî niha hene ji ber vê yekê bi rastî jî Amerîkan anha wê wê ecelê nakin li meselê yekrêzî û mufawedat vegerin dibînin heta wê erdiyê çêkin ser esasê binêtin vê carê ew sefîrê wanî nuh no ew ê bimîne û ewlewiyet dayê ehemiyet dayê vê mesela mufawedata û dibêjî welatê me di sûretê vê rewşê de yê ez rojane ez jêr hildidim em ji wan dibêjin em wan dixin sûretê vê rewşa îro giçê dibe. Lê mixabin bi rastî jî yanî bi Mazlûm re jî rûdinê bi me jî bi hevalê me jî rûdinê û ew wesîqa şeş nuqta rastî cê mixabiniyê ginayê girêzgirtin jê çênabe ji alî wan dibêtin yanî Amerîkan jî bi rastî carna dikevin heyrê çawa no ev mesele hanê yanî me zer wesîqa Diyar nebûye wê kengî dan û sandin careke din dest pê bikin birêz Beşar? Wala nêzîk bi hev rûniştibûn ji xwe behsa mufawedatan nebûbû. Ji ber çi behsa mufawedatan ji ber te dî ew hêvî tune Bes gudarî kiribûn li meclisê û soz jî dabûn ku ême em ji va de re narin û em ê mutabe bin û em ê bi we re berdewam bin, em ê ka bine em binê tişta behs kiribûn di meselê mufawedata de do ême em car din di meselê mufawedata divê yekrêziyek helwest çê bid nav Kurda de û ev tiştekî derûrî û em jî dihisin ku Amerîkan di vî warî dibînin ev derûrî lê hetanî nuha bi rastî jî ew ew dext ew fişara lazim nekiriyê li ser wan û bi rengekî ku lazim hûn bikin û çênabe û gelek mesail jî soz dabûn wan ku tedî kewadir lê ê Qendîlê li vê derê nemînin Kurdê ku ne ji Sûriye ne ji Kurdistana Sûriyê li vê derê nemînin em îdara xwe xwe bi xwe bikin em za çi gelek mesailê Kesê hûn nabînin ku Amerîka bi cidî li ser em bêjin dan û standinan radiweste heta ku careke din dest pê bike ji ber ku fişarê li aliyê PNKê nake yan jî em bêjin PYD heta ku em bêjin ev kiryar werin rawestandin û careke din dan û standin dest pê bikin. Walla em ne divên inu ne cidî ne û em ne divên inu naxwazin, em dibêjin cidî in û dixwazin lê belkî ew jî hêdî hêdî yanî bi wê nermayê ew jî naxwazin têxin a dawî bibo rengê erê ya na û jî meseleyê derkevin. Dixwazin hêdî hêdî û dixwazin erdiyê çêkin, dixwazin wê zemîna a lazim biheyê ê ji me wan tev da rê. Em bi vê nerînê lê derin ne ke em Amerîkana cidî dibînin yan em Amerîkana dibînin walla naxwazim bivê bes belkî hîn ew zerfê lazimî gidaxet bin zêdetir hîn ewaya nehatiye û ez dibêjim jî gitêkev a tarî ji wan re bê e ya na mimkin e bibim na û ji nema karibin bêtir karibin tiştekî bikin ez dibêjim hêdî hêdî bi mîna fire vê meselê teamul dikin bi hinek diplomasiyet bi hinek nizanim çê bi tenî teamul dikin vê meselê re ji bo ardiyet zemîn jêr çê ji bo karibin berdewam bikin van mufewedan. Birêz te jî te amaje pê kirî û di raporta PDKS ya siyasî de ya meha Birçileyê cî hatiye û ronahiyê xistiye ser her car hûn rahiyê ronahiyê dixin ser rewşa siyasî, rewşa aborî, rewşa civakî li Rojavayê Kurdistanê vê carê we bêhtir ronahî xistiye ser rewşa xizmetguzarî, rewşa aborî. Eger çima bêje rewşa aborî, rewşa xelkên Rojavayê Kurdistanê niha Di çi astekê de sedem çi ye ku rewşa aborî, rewşa xelkê gihiştiye vê asta herî xirab û metirsîdar? Sedemên sereke li dû xirabûna rewşê çi ye? Eger tu bêhtir Walla gelek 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 tişt in û tiştê esasî tê de ino sera mewada ew bilind dikin û û û û ucûr Rewatibê xelkê jî hindik in yan jî betale heye, eslan betale heye. Ew mecalatê şixul, ew ciyê kar bi wî rengê lazim têra xelkê bike bi wî rengî tune. Yanî mecalê kar hindik e û wextê kar hebe jî rewatib û ucûr hindik in û es'ar rojane bilind dibin. Ev ji alîkî ji alîkî din de jî hinek mewad carna li sûkê tune ne. Heceta wan in nostîrad û ana dixin sûkê mehberê û mehbera pêjabûran hatî girtina sêmalka û her nizam çi yanî ana dixin îca ji roja roj di berî mehber bê girtin jî rojane esar bilind dibe rojane tengas ji rojane Birêz Beşar. Ê sûka ne yê Amûdê tenê belê belê. Kerem bik. Ji ber ku dengê te hat birîn. Kerem bik. Dengê te vegeriya. Kerem bik. Birêz Beşar. Dîrê le nanê Amûdê çima wextê ginan derdikeve re nan çima vî rengî derdikeve. Belê. Ez dibêjim gelek mesail hene bi wan ve girêdayî ne 100% û ew nika ji ber ji xeynî vê ye meselê zîraî aniha meselê zîraî dik sehra nizam çi nizam çi a mazotê mazot tun wexta mûsim bê û wê ne ne sema dike xelk kare bikirê û ne mazotê tewfîr dike ji xelkê rê Etwê bimrê û xelkê car têke tengasî kin yanî yanî ev ev îdare hanê. Divê jiyan ji xelkê re peyda ke, nikaribe haceta xelkê ji zîraetê û ji der peyda ke, nikar ev ev bera ev ji xwe re karkî din bikin, bera mûrkî din bikin, bera mualecata bikin. Yanî bera yanî ev mesele han bi vî rengê hanê em îtîbar dikin ev îdare bi vî rengî faşil e û ew gerek li cem bisekinin, muraceat nexdî jêr bikin. Sereke ye du xirabûna rewşê li Rojavayê Kurdistanê û dirustbûna bargiraniyê li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi aliyên berpirs li Rojavayê Kurdistanê bi erkê xwe re nabin, çareseriyekê nabînin. Vê rewşê çareser nakin. Ji xwe ev ê, ji xwe ev ê bi erkê xwe ranabin û çareserî şêr lazim û bi erkê xwe ranabin. Carna hinek tefsîr didin tiştekî din. Divê wextê ev rewşa han bi vî rengê a aborî û a pêdiviyê jiyanê gitunê û a nizanim çi û xelkê digirin û xelkê dixin hepsa û va mekatiba dişewitînin û zarokê biçûk digirin dixin dibin îxtîtaf dikin nizam çi dikin divê eva tev di ev fişar li ser vî miletî gava hidûd vebin rê vebin ji bona xel baz di ev vê dextê dikin ji bona xel baz di xel vê tefsîrê didê ana. Jixwe te behsa dergehê Pêşabûr û Sêmalka kir. Em her li ser pêdewistiyên jiyanê yên sereke dikin. Te behsa xirabûna kwalitiya nan kir, bargiraniya ku li ser xelkê çêbûye. Bi taybetî piştî daxistina dergehê Pêşabûr Sêmalka. Bêguman berî ku ev dergeh were girtin, were daxistin ji ber kiryarên Tevgera Ciwanê Şoreşger ya Faşîst, ku bû sedema daxistina vî dergehî. Piştî daxistina vî dergehî niha xelk çawa jiyana xwe birêve dibin heta çi radeyekê bandora xwe ya nerînî kiriye li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê? Wela bandor heye, bandor heye ekîd yanî bes ne ev tenê yî, ne ev Tenê yanî ana ev tiştê me gotin kêmayê gi dibê zehmetiyê gi milet dibînê berî ev mehber bê girtin jî car dî hebûn lê mehberê tesîr kiriye girtina mehberê tesîr kiriye ev gotin jêr navê û ew jî ew sebeb in yanî ew gerek ew ew çarakî bikin dibêjin xwedê giravî Amerîka niha soz dayî gotî em ê karekî bikin di vî warî dê lê ez dêm ji wan tê xwestin gerek ew wefdekî xwe çêkin û herin cem qiyada herêmê Kurdistanê û ji wan re bêjin soza bidin gi nema kiryarê vî rengî dibin, nema xerabiyê vî rengî dibin, bera wan konê xwe ji wê derê rehêjinê, bera ev van ihtîcacatê xwe yê ê silmî bera li hundir ji xwe li cînî din bikin, li Qamişlo bikin, derê han derê han li bajar neherin meselê hidûda û ew vî rengê han bi rastî ev heye tiştekî yanî cihê şermezariyê yanî eyb vî rengê han dibin, ev teamulê han ne hedarî xelk êrîşî hidûdê xelkê bikin bi molotofa û bi kevira û bi nizanim çawa û dixwazin xelk hudûd jî vekirî bên, xelk vekirî nahêlin. Bera li xwe vegerin, bera wefdekî çêkin, bera karekî bikin, bera ev reng ev meselê hene bên mualecekirin bi rengekî bi aştiyane û bi rengekî gi milet jê razî bin, milet bi rengekî gi her du alî jê razî bin û nekevin mesailê siyasî. Mesailê siyasî ew îro ji xwe re karekî dikin dijî herêmê, dijî qiyada herêmê ew ew hurr in bi mewaqifê xwe yê siyasî. Bera va mesailê din Ev meselê din dehf nedin ev meselê din bi tîcahê şaş û xelet bû. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tîro mêvanê me bû zor spas li ser amedebûna te.